Temaşevanê nêja mêvanê me jî behs kir. Piştgirî ji bo pêvajoyê got di nava Kurdan de gotûbêj çalakî zêdetir in lê hîna di nava civaka Tirkiyê de ew yek li ber çavan nayê dîtin. Rapirsî têne kirin, ev çend rapirsî ne li ser hev di vê derbarê de têne kirin ka piştgirî ji bo vê pêvajoyê di nava civakê de heta kîjan radeyê ye. Rapirsiya herî dawî ji aliyê kompaniya lêkolînê Areayê ve hatiye kirin. Li gorî encaman 58.30 welatiyan pêvajoya ku ew dibêjin Tirkiyeya bê teror erênî dibînin. Encam li vê derê ne, em ê bi riya grafîkê nîşan bidin. Ji aliyê nivîskarê rojnameya Nefesê Aytunç Erkîn ve hatine belavkirin. Di nivîsa xwe ya îro de belav kiriye. Ji 17 heta 21 tirmehê ev rapirsî hatiye kirin. Li 26 bajar û 87 navçeyan 2000 kes tê de beşdar bûne. Piştevaniya ji bo pêvajoya çareseriyê çend e di nava civakê de me got 58.3 erênî dibînin. Lê bêguman ew vî navî lê nakin, nabêjin pêvajoya çareseriyê, tenê dibêjin pêvajoya bê terorkirina Tirkiyê ango bi gotina wan êdî teror li Tirkiyê nemîne 58.3 gotine em erênî dibînin baş e divê êdî dawî li terorê were. Ê ku gotine na 34% in, yê ku bê nerîn mane gotine ez nerîna xwe nabêjim jî 7.7 in ku divê rapirsiyê de beşdar bûne. Şewitandina çekan çawa dibînin ev kes yanî ew grûpa PKK wan sîh gerîllayan derketin li pêş çavê medyayê çekên xwe agir berdanê wê yekê çawa dibînin 55% zêdetir gotine em erênî dibînin. Şewitandina çekan 38%an dîsa gotiye na em baş nabînin. Yê ku nexwestine nerîna xwe bêjin 6.4 in li gorî vê rapirsiya Areayê ku herî dawî hatiye kirin. Çareseriya demokratîk çawa dibînin? Çareseriyeke demokratîk di mesela Kurdan de gotine belê bi rêkên demokratîk bira çareseriyek çêbibe 52.1 beşdaran gotine em li gel wê yekê ne çareserî bi rêkên demokratîk be ji mesela Kurdan re. Yê ku gotine na bira bi riyên leşkerî be, bi riyên serbazî bi şer û pevçûnê be 36.9 in rêjeya wan kêm bûye li gorî salên berê ew erênî ye tiştekî baş e. Yê ku dîsa bê nerîn yan got nerîna xwe nexwestine bibêjin jî 11% ne di vê rapirsiyê de. Her di çarçoveya vê rapirsiyê de pirs ji xelkê hatiye kirin gelo ev pêvajo ji ber bandora bûyerên li navçeyê mesela şerê İsraîlê ji ber metirsiya İsraîlê hatiye destpêkirin yan na ango bandora derve li ser Tirkiye çêbûye guhertinên li herêmê Tirkiye neçar kirine ku dest bi vê pêvajoyê bike 53.9 wan gotine belê yanî Tirkiye ne bi dînamîkên xwe yên navxweyî ne bi qîm û reza xwe lê ji ber bandora hêzeke derekî dest bi pêvajoyê kiriye yê ku gotine na Tirkiye bi xwe gihiştiye wê qenaetê ku divê ev pirsgirêkê dî bê çareserkirin êdî çek di destê PKK de nemînin 40.9 in yê ku nerîna xwe negotine jî li vir 5.2 ne. Ev rapirsiya herî dawî ye ku li ser mesela piştgiriya raya giştî ji bo vê pêvajoyê ku ew dibêjin pêvajoya bê terorkirina Tirkiye hatiye kirin.